Niha meşa me berdewam dike. Franqasa me îro 8.3 ye û em hêvî dikin belkî bo 2.2 zî em ê heta danêvarê binêrin ka wê çi be. Hevalê Zermedan em ê 28 meyê roja înê em ê biçine gundê ku heremî ye. Rastî ew jî em dikarin bêjin em diçin goma Hemê Borgelo nêzî gundê Obelan. Em ê biçine li wê ji bo wê te amadekariyek heye û pîrozbahiyek heye. Ez ji bo wî ez îro hatim Amedê nav kolanê taxa Rêzanê û ji bo ku ez roja hînê te bibim ew ciwamêran min şiyandinin ciwamêrên ku ji Key Borgelon in bi destê xwe min havêtinin sepetlî motorê û min şiyandinin ev bajar û bi îzn û qeweta Xwedê ez ê roja înê piştê cimehê ez ê te xwe re bime gundê taxa Goma Hemê Borgelo. Ew filîtê xwe ew jî têne. Erê. Henî hevalê me Mirtiv jî têne. Mirtiv jî tên. Belê belê ji taxa Seyran Tepeyê çend hevalê me tên. Erê. Û def û zirne jî dê li wê be. Û em ê rojeke xweş û geş em ê bi hev re derbas bikine. Dibe ku hevalekî me ji ewkê ji nêzî gundê Obelan. Em bawer dikin dê ew jî to bêdiroka xwe bê, bêdiroka xwe bîne. Çimkî li wê ne av tune, em ê pê bîrê hen avê, pê bêdirokê avê jî bikişînin. Kurtasî bêjim, bila dostên ku hevalên ku me bixwazin bên jî piştê bername saet 11 de em ê bi meşa xwe biçine xalê zîwan. Em ê ew şev li wê çadira de bimînin. Em li konê xwe bimînin. Em dixwazin vîya jî parve bikin. Kesên ekolojîst ku dixwazin derva vî salmayê de bimînin, bila bên ew jî tevlê me bin. Û bila çadira xwe bînin. Em ê hundirê çadirê de hêzingê xwe pêxin, em ê derê çadirê de jî rakevin. Yani bila neyê fam kirin ku em hundirê çadirê de teqez ranakevin. Çadir ji bo hêzing û germkirina agir ku hundirê germ bike em derva radikin. Bila vîya zanibin gora wî bêne. Belê.